Piştî sal û nîvekê ji rizgarkirina bajara Reqa, welatiyên vî bajarî yên ku cih û xaniyên xwe hatî wêrankirin, bi hêvî ne ku tu alî an rêxistin desteka wan bikin ku ji nû ve dikaribin çar dîwaran ava kin û li bin siya banekî rawestin ku şer ew li gelek deran belav kiribûn. Ricana sarina sintên racên an Reqa leqêne biyûtna Ev bûye du sal em vegeriyan Reqa, me dît xaniyên me hatine wêrankirin. Tu kesekî wêraniya xaniyê me veneguhezandiye. Her wiha jî em dixwazin alîkariya me bikin, mala min û ya xwediyê min wêran bûye. Bi tenê em di xaniyekî de dijîn. Ku kesek alîkariya me neke, qudreta me tune ye ku em tûrekî çimento bikirin. Her wiha bilindbûna pêdiviyên avakirinê dibe asteng li pêş geşepêdana lêkirinê ku welatî an karker bi pereyên sûrî kar dikin û dema dê ew pêdiviyên avakirinê ji bazarê bistînin ew li bilindbûna nirxê dolar rast tên ku bi tenê qazinca ew dikin besî xwarin û vexwarina wan e. Karker niha bi 3000 lêreyên Sûrî rojane kar dikin. Ê ku xaniyê wî hatiye wêrankirin nikare ava bike. Ji ber pêwistiyên avakirinê gelekî buha ne. Hesinê avakirinê gelekî buha ye. Ji ber nirxê dolar pir bilind bûye, niha karkerên ku kar dikin bi tenê dikarin bijîn. Ew nikarin tiştekî ava bikin. Wêranî pir mezin li bajarê Reqa bûye. Piştî veguhêztina wêraniyê, vekirina hemû riyan û sazkirina bingeha vî bajarî, Encûmana Reqa Sivîl niha hin alîkariyan ji bo xaniyên taybet pêşkêş dike ku ew hewl didin malên hatî wêrankirin bi arzantirîn nirx ji nû ve bêne avakirin. بالنسبة ل Ji bo nûavakirina xaniyên taybet em ji welatiyan re yê ku dixwazin xaniyê xwe paqij bikin û ava bikin, em wêraniya xaniyê wa vediguhezînin. Ji ber ku ew hesinê xaniyê xwe berzanî ji bin wêraniyê derdixin û dikarin careke din xaniyê xwe ava bikin. Her wiha jî em destûrekê ji bo avakirina xaniyên ku hatine wêrankirin bi nerxekî erzan ji welatiyan re pêşkêş dikin. Bajarê Reqa di bîstî meha cotmeha sala 2017 de ji rêxistina DAIŞ'ê piştî şerekî dijwar hate rizgarkirin ku tê de 35,000 xanî hatibû wêrankirin û ta niha beşek mezin ji welatiyên vî bajarî li kampên koçberiyê dijîn. Rêber Kalo, Dengê Amerîka, Reqa.